Li sinorê qeza Amêdiyê çendîn zeviyên mînrêjkirî hene, her çende ta niha çendîn zevî hatîne paqijkirin, lê ta niha rêjeka dîmaya û bûyne metirsî li ser jiyana hawlatiyan. Ev menteqe xir menteqet eskerî bîne. Elgam donnay. Ne dona jî ku mesela hind hind êk hatiye mesela hema hikmek hatiye an eskerek hatiye an erê heçî hate bi xwe donnay. Heşa wî donnay. Bi ca gunda da gund ne wekî bajarina erdekê dê destnîşan ker mesela bajara filan erdê neçine gunda da mecbûr in peze hey heywan hey darvan in mazîçin in dexil diçine dexile diçine zîra mesela zîraet bi xwe dikin mecbûr in mecbûr in derkevin çend mirov dibiye qurbaniyê van van teqemeniya. Hawlatî dixwazin berdewam ev zeviyên heyî bêhin paqijkirin bi taybetî li nêzî gundan da ku nebine metirsî li ser jiyana wan. Geleka zirûrî ye, pêdivî ye tîmêt elxama li menteqa me zêde kin, çimku teqemenî gelek miştene lef me. Me çend rebîeyî tey li vora, gelek cara mirovê dikuştî, pez û heywanê me yê kuştî. Em dê mesele dê çîne dara, dê çîne ber pez û heywanî, em nizanîn teqemenî li vêrê hene. Gelek cara dewarê di xelkî ve yê dipeqî, mirova ve dipeqî, mirovê dikuştî. Vêca em hîvîdar în hikûmet van tîma zêde ketin ku da xelkê me nebîte qurbaniyê evê cûre teqemeniyê. Ji ber hebûna cûrên mîn û teqemeniyan ta niha li sinûrê vê deverê çendîn hawlatî bûyne qurbanî. Her çende ta niha çendîn zeviyên mînrêjkirî li sinûrê qeza Amêdiyê hatîne paqijkirin, lê hawlatiyên vê deverê dixwazin ev zeviyên mayî bêhin rakirin, bi taybetî ew ên nêzîkî gundan, da ku nebine metirsî li ser jiyana hawlatiyan. Dildar Arif Kurdsat News li devera Amêdiyê.